Heva ser navê çalakiya 68 ya HDP ya Hewlêrê. Hevalê nêca ve demek dirêj e ev tecrîta he bin pêşenga hevala Leyla Güven û hevalê Nasir û hemû hevalên zîndana û yê ji derveyî welêt berdewam e. Gihaya astekê ya herî qritîk Dûnê şeşî heyîvê xeberek me ji rêberê xwe xeberekî girt ema nayê wê menê ku ew gava ku hevala ew çalakî girtî ser xwe ew hatî dawî ew nehatiye dawî hemû çalakiyên ku greva birçîbûnê de yê rojiya mirinê dîsa vê çalakiyê berdewam dike heya ku ew tecrîd nerabe bi şexsê hevala Leyla Güven û hevalê Nasir û hemû hevalên çalakiyê de berdewam e. Hevalên hêja tişta ku herî mafdar ya herî rûmet ev greva heye. Ji ber ku tiştekî li destê we de nîne bes canê we heye. Dinyayê de ji canî jî muhimtir nîne. Ema yalnız dewleta ku faşîst gihaye derecekî welê ji vê sîlehê pêştir nehêla destê va hevala de, gelê Kurd e. Ji ber wê esasê hemû çalakvanê ku greva birçîbûnê de bi serî de em Rêber Apo pîroz dikîn, çalakiyên ku hemû hevalên zîndana de em pîroz dikî, em bêjî berxwedan em pişt pişta we hevalan nîn, em ê berxwedana xwe berdewam bikî ser wî esasî û bi hevalê Hazir, hevalê Nasir û hevalên ku hemû li Başûrê Kurdistanê de em carek dî em bejna xwe li be we ditewînî û çalakvanên hemû hevala em pîroz dibînîne, ser wî esasî em bêjî serketin ya me ye, serketin ya hemû hevalên ku çalakiyê de ne.